لدورeke li serqadeke mirovan bombe barandinê ew xak wêran kirine. Her tişt bûye xwelî û arî. Piştî demeke dirêj xweza, siruşt xwe bi aramî derman dike. Rewşa hewayê tê guhertin, ewir baranê dibarînin û dihêle ku ax dîsan avîs bibe. Bexçe çîmen dîsan şîn dibin. Pişko jîn rengan xwe ji nû ve hildidin û dest bi jiyaneke nû dikin. Dem ne bi tenê birîna mirovan lêyên pişkojan jî derman dike.